Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku beray mugodari dike. Selam ve rahmet ve bereketa Xwedê Teala li ser me ve hemiye be. Ez îro dixwazim derbarê zanînê da, derbarê hiş û hişmendiya insana da çend gotana bibêjim. Xwedê Teala insan ji hev cihê afirandî û her insanekê li gora terkîb û mizaca xwe cihê hatiye afirandinê, herkes hesiyatê wan, femkirina wan, hişê wan, aqilê wan ji hev kêm û zêde heye û her insan mîne hev natê xwe liqandinê. Xwedê Teala hinek insan di ser hinek insana ra bi hinek xusûsiyeta jî ê din biaqiltir, zanatir, em bê jiyadîtir, wêrektir Xwedê xwe liqandî. Ewa jî yek ji şertê normal şertê em bivên ewa jiyanê şert û mercên jiyanê ye ku her insan mîne hev nava. Hinek insanê anormal henin, insanê em bibêjin sefîk in, aqilê wan baş nayînin, di xulqiyeta xwe de di dema xwe liqandinê de Xwedê Teala wisa xwe liqandî, ew ji nava mijara me dere. Hinek insan jî henin em bivê super zekalî, ew jî anormalin. Yani em bê mîne insanê normal nafikirin, bi rastî jî gelekî zekî û zana û em bivê gelekî Xwedê eqlekî zêde û insanê fetanin. Heta ew jî anormal tê hesabkirinê ji ber ku her insan wisa ninin. Lê bi piranî em însanê dinê de aqilê me kêm zêde mîne hevdû tişta dibire. Hinek insan hene em bivê bîrbûna wê pir bi quwet e, tişt carî ji bîra naçe. Hinek insan hene hifza wê bi quwet e, heman cîda tişta hifz dike û ezber dike. û hinek insan hene di warê lêkolîn û araştirmê de gelekî bi zîrek gelekî bi hêz û bi quwet e. Yani her insanekî Xwedê Teala bi şekrekî bi şêwekî hêz û quwetekî dayî ji hevalê xwe zêdetir e. Vana ji bo tekamülbûna mirovatiyê Xwedê Teala wisa însan xwe liqandî, herkes karê ku têda êgin li ser wî bixebite û wî karî pêşkêşê civakê bike ku civak ji wî îstîfade bike. Madam ki wisa bi em bibêjin, wê çaxê de zanîna herkesî ji hevdû cihê ye. Yani zanîn, aqil, mentiq herkesî ji hevdû cihê têgihiştin ji hev cihê ye û hiş û hişmendiya insana jî ji hev cihê ye. Wê çaxê kî zêde bixwîne, yani ji bo merivekî bi pisporê mijarekî, divê wê mijarê bi temamî yani bêngeha wî va bixwîne ku ji heqê wî karê werde. Wek hiqûqzan, wek pîjîşk, doktor, wekî em bibêjin teknîk falan karê wa, karê exlaqî, karê cotyarî, karê rêjberî, herkes li gora xwe em bivê divê wî karê jî binî da ilmî bizanibe ku bizanibe ku karibe berhemê ku jê tê xwazin em bê pêşkêşê civakê bike, em bi her wisa pêşkêşê xwe malbata xwe bike. Gava wisa bi însan çok az zêde bixwîne, eqwa zêde em bibêjin asûkê wî fire dibe, vê ufûqê wî dibêjin. Çok az bixwîne, eqwa zanînê wî fire dibe, eqwa ilmê wî zêde dibe, eqwa ilmê wî berfire dibe, eqwa jî tişta fehm dike, ilmê însanê hem ilmê dînî zane, hem ilmê teknîkî zane, hem siyasetê zane, hem sosyolojiyê zane, hem psikolojiyê zane, gelekî xwe pêja birî, ava jî tev ji xwendinê tê. Çok az mirov bixwîne, eqwa az mirov pêja tere. Ji xwendinê tiştekî zirar naye. Ji ber wî Xwedê Teala dibêje di Sûrê Zümer ayeta neha da divê Kul ya Muhammed Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya Resulê min dibêje Hel yestevî'llezîne ya'lemûne vellezîne la ya'lemûn innema yetezekkeru ulul elbab. Bibêje ya Resulê min ma ê ku dizane ê ku nizane weke hevdû ye. Tenê kesî aqilmendê hişmendê ulul elbab, kesî lebîb, kesî em bivê xwedî fetanet û xwedan zeka vî tiştê ji hev diqetîne. Ji vêya tê zanînê ku însan hene gelek zanine û însan hene nezanin. Yani zanabûn û nezanbûn ji ilmê tê. Çiqa tu bixwîne, eqwas tu ilmê ilim hîn dibe, mahiyeta eşya dizane, mahiyeta tişta dizane, wê şaxî Xwedê Teala dibêje ji Müslümana re bibê Xwedê Teala ji pêxembera divê kesî zana û nezan mîna hev nine. Kesî zana giranîkî wî heye, hişmendîkî wî heye, aqilekî wî heye, hem ji xwe re dibe, hem ji civakê re dibe, rêw rêzanê nîşanî civakê de de em bivê hurmet û siyanetê nîşanî
civakê dide tiştê ku ji civakê re bi qencê başê de fayda civakê de wan jî însanar divê ji vêya jî tê zanîn ku em bibe ê zana û nezan wek hebnine. Madam ki zana û nezan wek hebnine ka em li ayeta Sûrê Nehl ayeta 43 mêzekê Xwedê Teala dibêje Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Ve çağı dayeta Zümer'de Xwedê Teala got zana û nezan mamîne hevdûye. Muhakkik nevek hevdûye kesî aqilmend ancak ve ferqê dike. Veca Xwedê Teala dibêje tişta ku hûn nizanin ji ehlê zikrê bipirsin. Yani erbabê bipirsin. Doktorî ji doktora bipirsin. Belê hinek zanîn hene müştereke. Mesela kêm zêde em dereqê dîn de tişta dizanin. Kêm zêde em dereqê siyasetê tişta dizanin. Kêm zêde em bibe em jiyanê dizanin. Kêm zêde em her tiştî dizanin. Kêm zêde. Ama hinek tiştê teknîkî henin erbabê wî dizanin. Ji van her du ayeta ji tê fehm kirin divê zana û nezan bîne hevdû Sûrê Zümer ayeta niha Sûrê Hicr Sûrê Nehl ayeta 43 jî dibêje hûn ji ehlê zikrê bipirsin. Tişta ku hûn nizanin ji erbabê bipirsin ji pisporê bipirsin. Gava madem ki mijar hat zanîn û nezanînê vêja tiştekî gava em bibêjin ser münaqişehat kirinê ya baş ya aqilmend ya aqilli ya mitişê zana wî muraciatê ehlê wî dike dibikal ehlê viya ji vîya re dibêje çi em bibê gelekî em bibê şaxên jiyanên hene hemû mijarê têkiliya mijanê ve heye herek pisporekî wî heye her wisa pisporê em bibê exlaqî ayrî edebî ayrî matematikî ayrî dîn ayrî pijîşkî ayrî endeziyar ayrî em bê mühendisî doktorî her şekrekê vekî. Rica dixwazim li ser vê mesela xwe ez ê ji we re behsa zana bikim. Wê xwe baş bide min. Di civakê de sê celebê însanê hene. Sê cûre însan hene. Cûrê yekem em ê însanê yekem ew însan bi xwe zanaye civak dizane ew zanaye ew bi xwe jî bi zanebûna xwe dizane û cê xwe zanî kê derê ew bi xwe zanaye û civak zane ew zanaye. Ji vî însanê hanê tu carî gere meriv li benda em bê ji vîya gere zirar ne. Normalde însanê wa zirar kêm jî tê. A duda celebê duda însan hey bi xwe zanaye lê bi xwe nizane ew zanaye. Yani o civak dizane ew zanaye. Mêrik zanaye mêrik divê herkes mîna min zanaye. Lê bi xwe nizane ew zanaye. Divê ez çi dizanim herkes wî dizanim. Di esê xwe de newere berê ew zanaye lê civak jî millet jî çevra wî jî em bibê hawirdorê wî jî dizane ew zanaye lê ew bi xwe nizane ew zanaye. Qismê sisiya ew bi xwe nezane civak dizane hawirdorê wî civak heval û dost û cîranê hawirdorê wî dizane nezane lê ew bi xwe nizane nezane. Ev cure insan gelekî şaşî jê derdikeve gelekî ji civakê re zirar e di her mijarê de heye û tu mijarê de jî zanan hene. Divê em vêya bizanibe gava însan re qise kir însanê zana cê xwe dizanir ku derê ye. İnsanê ku bi nezanîna xwe nizanibe a ji însanê wiha ji mirovê wa zirar çêdibe. Di civaka me de di nav milleta gelekî em rastî însanê watê em bê devî qet nasekine wek darkokan wek têrî darkokan divê derî wê wek têrî darkokan devî li hev dikeve qet nasekine lê em bibêjin bi xwe jî nizanin nezane a ji vî cûre însanê gelek zirara mezin a civakê tê. Mixwest dereqê zanîn û nezanê de van çend kelima ji we re bara pewrekim heta carek din. Bê min dixêr û xweşê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.